Banik. Bî binasa banik. Sahibi miskinola. Cahil gidi bikevin barokenola. باسم خيبة من هنا وام تشكر ما پشتول ها چکری تو آره. ده فرمالی ده اب سخولینه بخینده و تم gerçek. Em xizmeta gelê wargehê dikin. Ev demekî dirêj e ev mehela semta 4 qenalekî ava paqiş ava te pîs pêwîste hat ba çêkirin. Nehatiye çêkirin. Me wek şaredariya wargeha Şehîd Rostem Cûdî me wek erkek ser milê xwe dît hemû hevalên xwe yên encûmen ve me wek erkek ser milê xwe dît û em rastî pêwîste em paqijiya wargehê biparêzin, jîngeha wargehê biparêzin. Ev qenalê me dest pê kirî çar merhelê wê hene. Merhela yekê kolon e. Merhela duwê jî kevir danîn û çementokirin e. Merhela siyê dîwarî wê çêkirin e. Ji bo ava pîs ava hemama tê de biçetine. Armanca me em paqijiya wargehê biparêzin. Avên ku pîs, avên ku derdor qirêj dikin ji bo tenduristiyekî baştir, jîngehekî baştir em wek şaredarî erkekî ser milê xwe dibînîn van qenalane hemiya çê bikin. Armancê me paqijî û temîzliga derdora wargehê ye. Wek proje proje yekemîn ya şaredariya wargehê ye, wek şaredariya nû hatî hilbijartin. Proje yekemîn em çê dikin. Parka semta yek de jî wisa xebatek nû hatiye destpêkirin. Em wek şaredarî rastî jî li gorî derfetê xwe wek tê zanîn demekî dirêj e piştî şerê DAIŞê 2014 wisa xizmetekî wisa ji alî hikûmeta herêmê ve ne ji alî hikûmeta navendî ve nehatiye kirin. Wek şaredariya wargeha Şehîd Rostem Cûdî li gorî derfet îmkanê xwe em jî hewl didîn hem cadê wargehê hem qenalên ava pîs ya wargehê hem jî cihê ku wisan tenduristî ji bo tenduristiya gelê me baş nebe em wan deran hinek sererast bikin ji bo wê me dest bi xizmetê û xebatê kiriye. Zafê jwa. Jî were Wê bacar bike. Var belki.